Encûmena Kantona Kobanê îro civîna xwe ya salane li Kobanê li dar xist. Civîn bi beşdariya endamên Encûmena Cîbicîkar, encûmenên navçe û komînan li hola Komîteya Lihevanînê ya bajêr hate lidarxistin. Piştî deqeyeke rêzgirtin, rapora salane ya kar û xebatên Encûmena Kantonê hate xwendin û rewşa siyasî hat nirxandin. Beşdarên civînê rewşa rêxistinî, astengiyên li pêşiya komîn û encûmenan ya di nava salê de nîqaş kirin, her wiha plana xebatê ya ji bo sala bê jî danîn. Civîn bi wergirtina nêrîn û danîna plan ji bo sala nû bi dawî bû. Civîna sale ye a nahiyê û belde û komînan bi giştî a Meclîsa Kantona Kobanê ye. Armanca vê civîna me ji civîna salê ji bo nirxandina kar û xebatê salekî ê komînan de bigire heta meclis û nahiyan û kantona Kobaniyê. Ew tecrîbeyên ku ve salê di me re derbas bûyî, kêmasiyên aliyê xwe yên kêmasî em çawa li ser bisekinin û û dewsa wê em tije bikin û nuqteyên hane ku bi rastî me tê de gav avitibûn em çawa kanibin hîn bîtir Li ser wan nuqteyên ku me tê de kanibû gav avtana em gavan bavêjin û 1024 an de bîtir em li ser komînan bisekinin ji ber ku bi rastînî komîn bingehê proja me ne, bingehê proja netewa demokratîk e. Mîna saleyê a kar û xebat ê meclîsan.